Penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li Tirkiyê niştecî bûne pir astengiyan dibînin. Ji rexê Tirbespiyê em hatine. Em hatine em me gotî ne ne şixul heye, ne kehrebe heye, ne av heye, ne xwarin heye, ne tişt hemû madî xîzayî ser me xurt kirine. Me kufletê xwe anî û em hatine vê derê. Alesas gotina me got vê derê ku wê pera didin, xwarinê didin, zaç maûnê didin. Ev heyve kamêl vat re tiştek nedane me. Yanî sebeb çi ye ez nizanim. Ev hinek hene berî me, ev sê heyvê wan va dera. Tiştek ji wan re neqedman ne. Muşkila me çi ye em nizanin. Tişt kesî tiştek ji me re nekiriye. Hema me ha niha xelkê Sûrî bibîne li vir hemû li parka rûniştîne û razayîne li erda li ser resîfa. Van penaberan ji ber rewşên aborî û ewlehî yên zehmet li Rojava malên xwe berdane. Lê li Tirkiyê pir astengiyan dibînin. Şagirt bêxwendin mane çimkî ew nizanin zimanê tirkî. Buhabûna pêdiviyên rojane, nemaze kelûpelên xwarinê barekî giran e li ser milê van penaberan. Em em ne ji ber ne ji ber şer bazdan e. Em ji birçîbûna bazdan e. Gava ji ber şer baya zarokê me muktefî bana û hemû tiştê we heba û îşara ba me lê şer bikira. Lê em ne ji ber vî tiştî bazdan in. Û nisbet muanatê me tu dibînî yanî em parqa radin yanî hedîqe û em sikaka denitin îş tune yê. Yanî muanatê me gelekî zor e. Nîvê zarokê me li wê dekê ne, nîvê me li vê dekê ne, ev sînorana girtî ne. Kes nekare here, nekare bê. Şixul tune yê. Yanî ma fikara me li ser zarokê me yanî. Hikûmeta Tirk tu alîkarî pêşkêş wan nekir û gelek penaber mecbûr dibin li parkan razin çimkî hikûmet cihê razanê peyda nake û dema me xwest van penaberan yên li parkan dirazin wênekêş bikin polîs rê neda me. Alîkariya tê pêşkêşkirin bi tenê ji layê kesên xêrxwaz û komeleyên civakî ve ye. Ez Qamişlo ez hatima, çiku wedayê Qamişlo wexta ez hatîm gelek nexweş bû aliyê xedemata de. Çiku ne av hebû, ne kehreba hebû, ne nan, nan me bi zorê peyda dikir zaroka re. Heta wedayê wa yê meîşî min dît gelek zehmet e. Me got em ê ji Qamişlo derkevin ji bo xatirê in wedayekî biçekê xweştir. Em hatine Tirkî. Teban me muanat rê de dîtin, em ser hewaciza û ma hewaciza heta em gihana Misêbînê. Miletê me li vê de gelek şepirze bûa, gelek feqîr bûa, gelek li şara dimînin. Ev penaber bi hêvî ne rewşa wa baştir bibe lê hêviya wan ya mezin ew e vegerin malên xwe li Rojava di demeke nêzîk de. Mîran Kurdo ji bo Ark TV.